Debaş xwendekarin hêja dila ez mosîşa dîwara me ji bo pirtûka çand û sênc navîn sisê. Îro waneya me li ser di dema Neolîtîkê de çand û sînc. Xwe ev serdema henê di navbera 12,000 sal heya 4,000 sal berî zayînê berdewam kiriye. Di hindirê vê şoreşa henê de gelek pêşketin bi mirovan re çêbûye, gelek tişt bi dest xistinê, gelek pîvan qezenc kirine û her wekî din jî gelek tiştê ku em di roja xwe ana de em gihîştin wê asla anê em wan tiştan bikartîn yan jî menas kirine ev giştek encamên wê demê yên jî wê serdema yan jî şoreşa Neolîtîkê ye. Xwe mirov di dema piştî sermayê ji aliyê çiyayên Zagros Torosê bicih dibin, ev kesê anê jiyanan niştê jîbûnê ava dikin. Piştî ku em bêjin qeşa û serma bi dawî dibe, ev wek avhawaya ku nealîkar bû mirovan re ku em bêjin wek jiyanan niştê cihbûnê ava bike yan jî ew derdora wî na wek erdnîgarî xwe jî pêr nealîkar bû ku jiyanekî niştê cihbûnê çê bike êdî hêdî piştî ku ev avhawaya hanê xweş dibe, xwe me got li çiyayê Zagros û Torosê li zincîrayîna xwe bicih dikim, ev kesê henê wek jiyanekî niştê cihbûnê êdî ava dike. Cara yekem arkeologê İngilîz Jordan Child di sala 1930 de peyva şoreşa Neolîtîkê bikartîne, xwe piştî ku em bêjin ew qas lîkolîn ku hatin çêkirin, piştî ku ji xwe hat naskirin ku ew qas tiştê ku di wê dema henê de hatî kirin êdî wek şoreşê afirandina hin tiştê nû peydakirina tiştê ku di dema berî wê de tune bû ev mirovê henê ji xwe nekesin hov bûn, ev mirovê henê nekesin wek ku di gelek cihan de yan gelek bajara dixwest bidixuyanê kirin ku ev kesê henê kesên hov bûn, tiştek nizanî bûn, jiyana xwe hema wek lawiran derbas dikir, fikir tune bû, lê ev qas tiştî henê şaş derdikeve navê şoreşa Neolîtîkê li wê serdema henê dike ew serdema ku ew mirovê henê ew qas tişt bi dest xistinê, gelek tişt afirandinê, ji xwe hêdî van tiştî henê jî em ê bînin ser ziman û nas bikin. Ji xwe şoreşa Neolîtîk şoreşa kedîkirina lawiran, çandinî û avakirina gundan e. û ji xwe serdema komkirin û nêçîrvaniyê û jiyana koçberiyê hêdî di wê dema henê de ji xwe kêm dibe. Li vê derê em bêjin şoreşa Neolîtîkê çiman bêjin şoreşa kedîkirina lawiran, çandinî û em bêjin avakirina gundanî ji ber ku di wê dema henê de ew mirovê henê ew kilanî henê wexta ku li hevdû kom dibin, ji xwe jin çandiniyê naz dike hêdî bi demê re wexta ku çandî tê kirin ew hejmara wan kesa li hevdû kom dibe, gundekî ava dikin, ew gundê henê wexta ku didin ava kirin hejmarekî mezin ji kesa jêr pêwîstî ji ber ku ev kombûna henê çê dibin, lawiran ji hevdû cuda dikin ka kîja ji wana mirov kedî dike, kîja ji wana kedî nabe, wexta ku kedî dike ji bo hêza wê yan ji bo goştê wê yan ji bo berhemê wê nayê heke ji bo em bêjin şîrê ji bo hêkayê û her wekî din ev giştek mirov di wê dema henê de van tiştan ji hevdû derdixîne û hêdî em bêjin ev qas van karê henê radibin. Li hemberî wê ne ew komkirina şînatiyan hêdî kêm dibe û her wekî jî nêçîrvanî kêm dibe ji ber ku ew kedîkirina wan lawiran ew lawirê henê li cem wî na zêde dibe, hewce nake ku here em bêjin bi çola bikeve û nêçîrê bike. Ev sedema em bêjin yan jî berhemên şoreşa Neolîtîkê ye. Ji aliyekî din de jî ji xwe şoreşa Neolîtîkê li her deverî di heman demê de ji xwe bela nebû, hêdî em bêjin kesên derdor ev pêşketinê henê bi we re çê dibe û hêdî di nava em bêjin li derdora çiyayên Zagros û Torosê hêdî bela dibe. Şoreşa Neolîtîkê bi qasî ku şoreşa gundanî ji xwe şoreşa jinê jî ji ber ku jin di wê dema henê de ew qasî pêşxistin hestiyê em bêjin hemû warê jiyana ku di wê dema henê de dihat kirin. Li vê derê em bêjin wek rengekî yan jî wek şiklê ku jin di wê dema henê de ew karê ku dikirin encamê na yan jî berhemê ku jê derketine, ev tiştê henê em karin wilo ana ji wir ser de pê deynin çi karê ku hatin kirin
و انجام اینا چی بو و حیا روجا ما ایروجیش خو ام بیجن تشتی هانه یعنی گلک تشتی جوانا حیا انا لجمع هي شو بدي حرشتي مگو جن کارگو یک جی کارگو دکرن کم کرنا شیناتیان شخوا وقتا گو کم کرنا شیناتیان تکرن اف جن در دکه کم کرنا شیناتیان وقتا گو در دکه شخوا او چه گیاین گو هند خزای ده وانا نازدکی که کیجا جوانا باشه نباشه کیجا جوا درمانه کیجا جوانا مرو وک درمان بکارتی نیاز بو خوارنی بکارتی نه کیجا جوانا تعداوی هیاتی نه ابقا تشتی هنیش خوش هفدو تی ناز کرد هم کنگی چید بن بکیجا رنگی چید بن گلک تایبت مندی وانا نازدکیش بروی که شخوا دویشکی هنه ده وقتا گوان بیجن کم کرنا شیناتیان دکه لیوی داری چی در دکه ده ev naskirina em bêjin giya û fêkiyan yanî giya û fêkiyan naz dike yanî em bêjin tiştê ku tên xwarin tiştê ku bi sûdin ji bo mirovan tiştê ku kare wek derman bikarbînin ji xwe vatişa hevdû naz dike û hem jî çêkirina dermanan او گیاه گو جهفدو نازک که اف گیاه هانه درمانه اف گیاه هانه جبو مروف باشه یا نباشه اف فاتشه هانه جهدو جدا دکه شخواه وان تشتی هانه جی نازدکه تشتی سیم جی گو امکارن بیجن شخواه وقت تشتی کی سرکه شخواه چیه چاندنی نازدکه که تشتی گو ام بیجن جبو مروف باشه وک حیا اصلا که تشتی کی پیروز جی دهات دیده یعنی گنم نازدکه ام بیجن نیسکی نازدکه گارس نازدکه نوکا نازدکه اف قاس تشتی هانی گشتگاه هدو جدا دکه اف تشتی باشن بر همه واجی باشن tamam ev çilo çeydi be dikija deme çeydi be çax jer lazımı bir şey vaziyette çandın ev qas tişti hani heme diriya çavdiriya amejin hazar sala gojin ev vi kare hane vradu edi çandiniye nazik yani wak regezin çandiniye edi kare deyne levederi şu an bejin yek jwan ber heme hani çandiniye levederi tişteki geleki giringe ev peşxisna bêjin gelekî mezin pêşketinekî gelekî mezin divê de mihanê dişê bi ji xwe ew jî çandinî a diduwa ji xwe em bêjin çi kedîkirina lawiran wexta ku em bê kedîkirina lawiran vê derê gelek tişt hene encamê em bêjin kedîkirina lawiran e kedîkirina lawiran li vê derê berî her tiştî ew mirovê ku her tim û dayîm em bêjin dû nêçîra xwe diket bi rê û rêbazên cuda di hin caran de ew kesî hanê dibirin birîndar dibûn diçûn venedgeriyan ev qas tiştî hanê li em bêjin derî li ber van tiştî hanê dike êdî rengekî nû ji jiyanê ew kesî hanê di cihê xwe de lawirê wana li cem wan e wana kedî dikin wana zêde dikin bi vî rengî hanê ji xwe em bêjin debara xwe yê rojane dikin li vê derê çi çê dibe nêçîrvanî namîne li vê derê ew heta me got ew kesê got xeterî li ser jiyana wî hebû heta got diçûn nêçîrê ev bi xwe jî namîne piştî li ji xeynê vê ji xwe em bêjin cûreyên lawiran naz dike çi fêdeye got em bibînin wexta got jin cûreyên lawiran naz dike wexta got cûreyên lawiran naz dike ji xwe şexê mirov zanin ka ev lawirê hanê mirov karik hedî bike yan na sûda got jê bêgirtin wê çi bê heger ji bo parastinê bê em bêjin wek kûçika heger ji bo em bêjin hêza wa bi wek ga yan jî hesp heger ji bo sûdekê jê bigirin heger wek mirîşka be yan jî wek çêleka be û her wekî din jî lawiran ji xwe em bêjin wexta got ji mirov ji hevdû
جدا دکه حتی ام بیشن وک رنگی خوشبونی جی هن چوکن یانجی کوکن یانجی بفیرنگی اف تشتی هنی یانجی ابلاوری هنی کدی کرد جبر ویکی وان تشتاج هفدو جدا دکه که حالیک جوانا بچکاری فراب یانجی چه قارب سوده که شاب دوی جوا که هنی وان لاورانج هفدو جدا دکه هن جوانا هنی نای کدی کرد هن هنی درندن طبانه اف مرونی کار تخمالی ده مرو خوشوانا دور دخه یعنی بفیرنگی هنی شخوا ام بیشن وان تشتی هاری ناز دکن و سوده که ولو یعنی جیب او قاسی مزن دگینه جواکه شخوا ریبازی ام بیشن کدی کرنا وان لاورن هانیجی تشتی گو مواناج هفدو ناز کن ریبازی کدی کرنا واناجی او جی نتشتی کی حسام بو لی او تشتی هانی هات ناز کرن دوام می آنا خود جی هر لاور شخوا مرو نکاره ام بیشن مرو وینا کدی بکه ریبازی کدی کرنا لاورا هن حیا دوام آنا هن ام بیشن حسب هنه حیا آنا ام بیشن لچولانه دسپیکی ده وقتا گواناتی نجم خواه کسک جوار پیوست گویی حسبی هانی کدی بکه او ریبازی کدی کرنا هانی شخوا ام بیشن نه ولو جوالاهی که هاتی جوی دمه چاو ام بیشن او لاوری هانی کدی کرن حیا روجا می آنا جی ام بیسو دی جدی کرن خواه تشتی هری ام بیشن رنگی کی ام بیشن سرکه یعنی تشتی کی گله کی ام بیشن پیشکتنه کی گله کی مزن خسی حیات دمامی آنه ده شخواه فیر کرنه دما بریده او کمبونا گل دورا جنی ده هات چه کرن شخواه او جنا گو هر تو مدایم شیرت دورا خود کرن تشتی گو پیر درباز دگو وقت دکو کرنا ام بیشن شیناتی آنده یا جی کدی کرنا لاور آنده یا جی هر تشتی گو پیر درباز دبی دناوا روجا ویناده او قاس تجربه گو بسری ویناتین هم جی کسی بری خواه گرتن هر تو مدایم وقت رنگی کی پرورده دده ام بیشن کسی بشوه لوی داری وقت انجامه کی جیره شوه چی درده که لوی داری زمان پیش دی که رنگی پرورده گو دده gelek gotin yan jî gelek em bêjin hevok pêwîstin pêwîstî ji rengê ew gotinê rojane derkeve hin tiştê dil lêzî vebike ji ber vê yekê jî ev xas pêşketinê got çê dibe ziman jî pêş dixîne ziman li vê derê pêş dikeve wexta ku ziman pêş dikeve şixwe li vê derê ew rengê perwerdeya guheyî jî şixwe em karin deynin perwerde jî pêş dikeve şixwe rengê perwerdeya got pêş dikeve bi kîja şikliyan jî bi kî rengî şixwe me got ev pêşketinê got di hundirê di wê dema hanê dihat dan di riya jinê de şixwe perwerdakî çawa bû her tiştê got bi wan re derbas dibin heya gihiştina asa got şoreşa newlîtîkê ava bikin ev qas tecrübeyên bi serê wan kesê got dema berî wa de derbas dibûn di riya perwerdeya jinê de ku digihand kesên pişt xwe êdî encama wêna şixwe ew şînatiyê got em bêjin hatin naskirin yan jî kedîkirina lawiran yan jî pêşxistina ziman yan jî ev qas tiştê hene bi demê re bi hezarê salan bi milyonê salan ew tecrübeyên got çêbûn hêdî hêdî çilo em bêjin derdora xwe dişopînin xwezayê dişopînin her rengekî giya çê dibe bi kîja rengî çê dibe kengî çê dibe di kîja demsalê de germahî jêr lazim e serma jêr lazim e ava got jêr lazim e pir e yan jî hindikê ev qas tiştê hene di riya perwerdeyên got didan hev yan jî gotinê got digihandin hev ji nifşekê heya nifşekî gihiştî asa got bûyî wek rengê perwerdeyekî ew qasî zengîn û karîbûn şoreşekî wek şoreşa newlîtîkê em bêjin di wê dema hanê de çê bike şixwe em bêjin rêgezê jiyana em bêjin şoreşa newlîtîkê de yan jî di wê dema hanê de xwe yek ji bo hemûyan û hemû jî ji bo yekê bi vî şiklê hanê ev kesê hanê kar dikirin yanî li wê derê her kesek ji wana karekî wê hebû li gorî zanista xwe li gorî hêza xwe her kes ji wana kar dike kesekî got vala be yan jî kar neke yan jî
وەک رنگێکی ئەزئەزیە لە جێم هەبێ یانجی ئەف خواستە شتێن رنگێن دەسەلاتداری و ئەف شتێنانەی گشتێک لە جێم وانە تەنەبوو چما ji bo ku di jiyanekê de bûn yan jî rêbazê jiyana wan yan jî wek rêgezekî sereke li cem wana û wekhevî li cem hebû ji bilî wekheviyê ji xwe ew rengê desthilatdariya û di roja me ya îro de heyî di wê dema hanê de tinebû ev qas tiştî hanê giştî daxuyanî kirin ku jiyanekî ew qasî xweş em bêjin jiyanekî azad wê dema hanê dihat meşin wekheviya godnavbera jin û mêr de bû وەکەڤیا گۆدناڤبەرا ئەندامێ وێ کلانێ وێ civaka hanê de bû ev qas tiştî hanê wek rengekî jiyana xweş êdî encamê wê jî gelekî xweş bû ev şoreşa hanê hatiye çêkirin li vê derê ji xwe em digihên waneya dawiya waneya xwe pirsêmeyê nirxandinê jî hene em wana çareser bikin ji xwe pirsêmeyê nirxandinê şeş pirsin pirsa yekem ji me dibêjî çi şoreşa newletîkê çi şîweyê jiyanê diafirîne ji xwe wek gome got ji xwe gunda ava dike tiştê got pêş dixîne ji xwe wek rengê kedîkirina lawiran e çandiniyê rengê avahiyê ev qas tiştî hanê wek dibêjin encamê şoreşa newletîkê bû û bi wî şiklî hanê rengekî jiyanekî em bêjin xweş azad wekhev diafirîne pirsa duwa dibe di şoreşa newletîkê de rista jinê çi bû ji xwe heya aseke me anî ser ziman em bêjin tiştê got encamê yan jî rista jinê di hundirê şoreşa newletîkê de ew qasî barê wê nagiran bû ew qasî tişt li pêş xistin ji bo ku wek pêşengiya wê civaka hanê dikir wek em bêjin ji xwe çandinî rengê em bêjin peydakirina dermanan naskirina giyan giya em bêjin ziman pêş dixe heya asekê em karin bêjin rengê perwerdeyê dida ji xwe ji be got em bêjin ew civaka hanê birêvek bir ji xwe encamên gelekî mezin jî bixwe re anîne a sisiya berhemên dema newletîkê ku derbasî roja me ya îro dibe çi ne ji xwe em karin bêjin rengê avahiya got wê dema hanê de hebû avakirina xaniyan bi kelpîçan ê di wê dema hanê de heya roja me ya îro ev tiştî hanê tê bikar anîn ew rengê em bêjin kedîkirina lawiran naskirina şînatiyan naskirina dermanan pêşxistina ziman ev qas tiştî hanê giştîk heya roja me ya îro em encam jê digirin a şara dibe têkiliya di navbera civak û xwezayê bi çi awayî ji xwe em bêjin wek me got rengekî hezkirinê û rêzgirtinê di navbera ew kesên di wê civaka hanê de bû û di navbera xwezayê de hebû ji xwe rêzgirtin ji xwezayê digirtin hezkirina wan ji xwezayê hebû ev rê û rêbazî jiyana wa bû yan jî rengê têkiliya navbera wa de bû ji xwe mirovê di wê dema hanê de ticarî zirar nedigihandin xwezayê û xweza wek em bêjin zindî didîtin her tiştê got nava xwezayê de be ji keviran ji şînatiyan ji lawiran her yek di wana xwedî riheke gerek tedil wana neyê a pêcan dibe rêgezê jiyana dema newletîkê çi bûn ji xwe rêgezê jiyana wan me got çi bû yek ji bo hemûyan û hemû ji bo yekî pirsa tarî dibe duwarê ziman de şoreşa newletîkê de çi pêşxistin bixwe re anî ye ji xwe pêşketinê got bi ziman re çêbûnê di wê dema hanê de gelek bûn çima ji be got ew qas tiştê got hatin peydakirin ew qas tiştê got hatin naskirin yanî wexta got pêşketinên gelekî mezin di şoreşa newletîkê de duwarê em bêjin çandiniyê şînatiyan dermanan kedîkirina lawiran ev qas tiştê got çê dibin herêk ji wana navik jêr lazim e herêk ji wana ji xwe em bêjin rengekî şîrovekirin jêr lazim e ev qas tiştî hanê giştîk gotinê neh û em bêjin hevokê neh li ziman zêdekî pêşketinekî gelekî mezin dikeve ziman de rêbazê em bêjin perwerdeya godî de pêşxistina ziman jî pêwîst bû ji ber vê yekê ziman di vî warî de jî pêş dikeve li vê derê waneya me bi dawî dibe bimînin xêr û xweşiyê de